De were mal Tu ji min re bûyî kareka karê xezan. Tu ji min re Moy berfeka berê çe û li daxê dongirtê qera navê lê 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 bêma. Ez ê bêm çavê te re çi min re bîye çavê miya. Çavê te re çi min re bîye çavê miya. Miskerê Heyderê re wê bê qayîx û gemiya çi min re bûye ez mekayê di wêrena kurta bîra cikê nava çêreliyam. Ez çi bikim dilî rezîlê çaresizê lê xirçizê. To bixlî nêga de xalê werdib hetanî saş baxê gulê devî xwe têkim helekî gewre ramûsim herdu riyam. Kî bi zewacê qederî xwe jê nerazî ma dew care hece merî me herdu dinya qurban. Lê de were mal Lê lê bê mal Tu ji min re Musayîna Îskenderûnê derxwe denizê kurta nizibê pişta xwe ez beşînê Te serî xwe kiriye çêle çima qe neyê mal. Lê şeve xayînê şeve Şevê payîzê dinêje dîsa siwe navê şevê. Ar di malê katixê dinê keve derdî giranê tim li pey çamêr keve. Xwedê jê mira zimeriya xelkê çele nekeve be. Bira rokê pêşta yala dinê têkeve qurban. Lê de were mal lê lê bê mal Ez ji teyranî teyrakî betim Ez ê çiqas bilin firiya me qatî ezmanî xoca felekê qorqanê de min de lê xistin nava vala alçax ketim Robere rebî alemê min serî xwe danenî ser belgûya sixam Sewe xatirê te bil mezê têra neketim qurban. Saat xweş. Spas. Belê bernameya Ozan Zêrîn dest pê dike. Carekî em li hember we ne. Vê hefteyê jî ez bawer dikim şewata dengbêjê me de hewe fehm kiriye em kî ne. Em li Rihayê ne. Li Rihayê li Pirsûs. Pirsûs dibêjin ne wisa em şaş nekin. Pirsûs tê gotin. Pirsûs ango em Sûrûcê ne. Em vê bername pêşkeşî we dikin. Kesê ku me niha temaşe dikin em bijîn bi xêr hatin bernama me. Em hewl didin bernameyek îro hinek demdirêj bi hev re bimorînin. Dibe ku ev bername me du beş jî bê weşandin. Çimkî mêvanê me dengbêjek ciwan e. Em ê hinek wî bidin naskirin ez bawer im hîn jî baştir hînê nas bikin. Bi vî awayî me got me dengbêjek ciwan û dengbêjek dengxweş girtiye. Em bernameyek dirêj li dar bixin. Ji bo navê wek du beşa jî be ku ev bername bê weşandin. Em niha vedibêjin hîn bi xêr hatin bernameya Azin Zêrîn. Mêvanê me em berê xwe bidin mêvanê xwe lê berê ku em berê xwe bidin mêvanê xwe hinek ez xwazim qala wî bikim. Ger ku bê bîra we 2014 de li Amedê Seyîdxanê Boyaxçî em bi rehmet bi bîr tînin. Seyîdxanê Boyaxçî dema ku li mala dengbêja rûniştî stran digot, ciwanek cem bû. Temenê wî gelek piçûk bû. Dema ku dest bi stranê kir her kes bi kêfxweşî, bi matmayî temaşe kirin. Yanî em bêjin temenek vî awayî piçûk de ev qas dengbêjî xweş xwendin ne hunera her kesî bû. Ji bo me gelek balkêş bû, bala her kesî jî kişand. Vê çaxê heya vê çaxê em dikarin bêjin bala me jî kişandibe. Niha jî dem dem ew vîdeo derdikeve pêşiya we, hûn rasta wê vîdeoyê tên. Lê belê niha ew diyarên ku hingî piçûk hinek mezin bû. Ne gelek mezin nebû em bibêjin. Kesayet olarak hîna jî dilnizmiya wî em bêjin mezin nebûye lê temen tu bixwazî nexwazî hinek pêş te diçe. Niha em bi hev re berê xwe didin diyar, em jî diyar tu bi xêr hatî ser sere ser çava hatî. Ser serê te sax be, ser çava re hat. Rewşa te, keyfa te, halê te çan e? Çok şükür derbas dibe rind e. Me got diyar dema ku li cem Seyîdxanê Biraxçî 2014 disa temenek piçûk bî lê niha em bêjin diyar hinek mezin bûye. Lê belê tişta baş tişta xweş çi ye vê derê de ez dixwazim wê bijim ez te pîroz jî bikim. Wê çaxê jî dema ku te derket li cem Seyîdxanê Biraxçî te ew kilam got gelek kesî keyfa xwe dema ji dengê te re anî ji bona du sê tişta deng keyfa xwe jê re anî. Yek jî sedemek herî mezin çanda kurdî de dengbêjî cihek ev qas girîng e. Ger ku her malê de bi temenê piçûk de eleqederiyek li hemberî çanda xwe, li hemberî stranên xwe, em bijîn hebûna xwe baldarî hebe, ev ê ji nifşê nû re, nifşê pêşerojê re bi xwe re rewşek pir berfireh, pir pir xweştirê derê xistibiye ortê. Te baweriyek da kesên ku te guhdar dikirin wê çaxê, gotin Seyîdxan biçe jî ev ê şopa Seyîdxan bide meşandin. Ji ber vê navberê de gelek sal derbas bû. Tu niha stranê xwe, kilamê xwe hê jî distrê. Em te pîroz dikin di serî de ji bo navê sekna te. Em hêvî dikin tu vî karî, vî xebatî berdewam bikî. Bendewariyek ji aliyê te ve heye ji bo ew bendewarî vale dernekeve vê hinek dir jî tu baldayî ser vî xebatî bidî meşandin. Kerem ke em hinek te guhdar bikin. Xwe bide naskirin û tu çi dikî niha, çi karî ve mijîlî û tu li kû dê serdikinî hinek qala va tişta bike. Kesê ku me temaşe dikin jî bila te baştir nas bikin. Ez li vî gundî mezin bûm. Navê gund jî em bibêjin. Navê Midêvê Mezin ê Binîcî ya. Midêvê Mezin ê Binîcî ya. Erê ez vî gundî mezin bûm. Min ji xwe min ji xwe re kar marî çolê dikir. Avdan mavdan dikir. Avdanê pemê, ê garis maris. Û ji xwe re ber xwe de min tim disira. Dengbêjî digotin. Lê niha jî darime derve dişixulim. Karê înşat mişatê dixebitim. Tu niha em bêjin te pêşê got ez gund de karê avdaniyê û her wekî li tu eleqedar dibî. Erê. Niha tu wî karî nakî bawer. Na, ez na wî karî nakim, ez niha darim derve dişixulim. Em bêjin çima tu wî karî nadî meşandin? Hinek zehmet e an jî derfet hêdî ne wek berê ne. Ew ê tenê mesela. Ê niha av hatiye erd merd yî bin avê de mane. Erd giş bin avê de mane. Em bijî derfetê we yê ku çandinî wek berê xweş nînin. Hinek dîtirek zehmet bûye. Ji bona wê jî hêdî wek berê hûn çandinî re eleqedar nabin. Hinek dîtirek hûn karên nû digerên, lêgerînên nû de ne. Yanî ev lêgerînên nû jî ez bawer im tu niha berê xwe dî metropola tu dixebitî. Tu diçî wê derê tê. Yanî jiyanek Zehmet e, çawa ne hinek tu dikarî qal bikîn? Zor e, zehmet e. Ne wisa? Erê. Pekî diyar ez dixwazim vê bêjim. Dema ku hinek min li vîdeoyê te ser sosyal medyayê min dîtin. Erê. Min xweş ez xwe bigihînim te. Dema ku em yekemî jî bi hev re axivîn, wê çaxê min got diyar tu kesek ciwan î. Lê dengê te hinek dîtir wek dengê temenmezin tê. Erê. Te jî gotîbû yanî kul û qehrê ku em kişînin. Erê. Hinek dîtir bi xwezayî bi dengê me de jî guhertinek vî awayî jiyan dike. Yanî tu kesek ciwan yanî dengek xweş çi bî gelo mesela tu ev qas hinek hêstiyarî û tu behsa bêjîn êş û elema dikîn. Hinek tu dikarî ji me re vebijîn. Ji ser çi mesele ji çûkî xwe de min min pir kar kirin. Pir şixulî. Belê. Karî çolê, avdanê, mavdanê. Mekteb nexwe. Wergo yani. Ser bî webî. Belê. Yani ênek direk zehmetiyê em bêjin mirov nav de jiyan dî keftulefta dinyayê hinek zehmetiyê bê tu bixwazî nexwazî mirov hinek betilîne yani mirov westa dibêjî. Ji bona wê jî tu dibêjî hinek ew westandina vê bandor li ser min dike. Em ê dewam berdewam bikin sohbeta xwe. Em kilamek dî jî guhdar bikin ji te. Kilama niha tu bêjî kîjan kilam e? Pêşiyê tu dikarî ji me re vebêjîn. Sênca Gula. Sênca Gula. Erê. Ew jî ya kîjan ya herema we ye? Erê. Herema Sûrûcê tê gotin. Erê. Kerem ke em guhdar bikin. Eman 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 Lele seca gula Erê bira rola te bida kela Diyarbekirê çavê te birêje desta ra emrê min ê weylê min ê. Oy narînê qurme bida kela Diyarbekira şerê darî tila. Eman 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 lêlê sênca gula. Erê bira hesretê pey minî xwêla ta etarek ji etarî Oynarînê qurba porteqala. Ez ê siwara wem teşkîlatê etêr bejda zirabûm xana gerden min xwe berda ser dişanê etêr. Min got etar û bextê te me Çima çûna tina xelkê min ê kîmar li min ya saxe ji min re pir silava lê ken xelkê min ê kîbar eman eman Erê min got bi çi wela Lo bi qeytara. Eman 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 lê lê sênca gula. Ez ê bêm lê yarê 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 lê xêrsizê yarê Lê te destarên genc emrê min xwarê Çima te salê paşê nezdîn kirim kirme gurekî ji gurî bay şewatê gurî yarê lê saliya paşê lê kûçika xwarê. Bira malê motorê xwe deynene di gundê mey fesata xemoza xêr nexwaza oy narînê qurban. Lê min ez sewe xelkî kîbar xwe werda kefenê çilo. Lê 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 kefenê şilo. Eman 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 lê sinca gula lê lê ordega gula. Tê gotin, dibêjin erdnîgarî qeder e. Niha dema ez kilamê dengbêjiyê guhdar dikim, em çin herem herem jî diguherin, digerin yanî. Herema Botanê, herema em jin Serhedê yan jî em çin kesên koçberî metrepola kirîn, lê belê hê jî vê çandê berdewam dikin. Niha her heremek taybetî tu li hemiya tênî li ba hevdu tu tiştek tê de dibînî. Yanî dengbêjiya kurdî de piranî êş, kul, qehir, keder yani te çi bixwazî bi nava xwe de heye lê taybetî dema mirov tê li herêma Rihayê taybetî li cem Hevesûrcê şewta strana hîn dijwartir e. Yanî piranî evînîn tên gotin ene şaş bû. Ne wisa stranê evîniyê ne lê wisa evînî pir dijwar e. Ne evîniyek wisa hêsan e. Niha roja me îro de jî gelek kes hinek stranên evîndariyê çêdikin her weke dîtirik lê belê naveroka gotina em bêjin bingeha gotina yên berê wek dengbêjî strayên Yani sotînek mezin jiyan kirine. Yani bijî şewtandinek mezin jiyan kirine. Ji bo wê jî gotinên wan jî bi vî awayî bi nava xwe de em bijîn mehneyên pir mezin dihewîne. Dema tu dibêjî jî ez hinek wê hestê carî digirim. Ez bijî xemgînî jî insan digire ama rastiyeke jiyanê. Lê belê gelemperê em bijîn ser çanda dengbêjiyê de hinek ev rewş heye. Em bijîn tu diçîn herêma Serhedê dema tu guhdar dikîn sadî Notê stranan ser şer hatine meşandin, hatine nivîsandin. Yani belki tu jî aliyê Serhedê tu strê ne wisa var. Yani gelemperî şerê ku hatî qewimandin navbera eşîra de, navbera eşîr û em bêjin dewletan de. Ser wan tê gotin. Ser wa hatine gotin. Piranî şer tê dahûrandin nava kilamê ku tên gotin de. Tu tê herêma Botanê hinek dîtirek ev rewş nemtir dibe. Hinek dîtirek yani stran evînî jî hene, yê şer jî hene, yê keyfxweşiyê hene ku dema çin zozana tên û her weke dîtirek cur be cur hene. Lê belê dema tu tê herêma we jî hinek dîtirek min gotiya kilam wek evînî jî tên gotin, lê nava xwe de gotinên cudatir, gotinên kûr dihewîne. Tu mesela kîjan herêma strana dibêjîn? Mesela herêma vê derê bijîn aliyê Sûricê, Rihayê ji xwe tu stranê dengbêjî wê distrên. Wekî dî mesela kîjan herem bala te dikişîne aliyê dengbêja de? Ji dengbêjê derva dibî. Dengbêjê derveyî Rihayê em bibêjin. Derveyî Sûricê wa dera. Dengbêjê tu guhdar dikî kê ne? Şakîroyê. Şakîro. Erê. Aliyê Serhedê demek bandor ser te jî dike. Erê. Ji xwe zaten strana ku yekemîn wê çaxê te bi Seyîdxanê Boyaxçî re jî gotî Emro bî ne wisa? Emro jî strana Şakîro bî. Ger tu gotinek cuda nebêjîn em wê stranê guhdar bikin. Çêdibe? Dibe. Dibe. Peki Şakîro berê em di stranê kusa bibêjin. Yani vê derê guhdarkirina te Şakîro çawa çêbû? Wê çaxê yani malbatê de hinek guhdarîkirin hebû te bandor dikir an jî te bi xwe meraq kir te guhdar kir? Te xwe meraq kir. Te bi xwe meraq kir. Te guhdar kir. Em bijin bîra te jî kûr e dema tu guhdar dikî tu zû ji ber dikî. Niha jî eynî wisa berdewam dike? Eynî. Ew gelek baş e. Ew hunerek ya dengbêj e. Eger kesek bi rastî jî dema ku carek du car guhdar kir ji ber kir bîra wî kûr be ew insan bi rehetî dikare dengbêjiyê bide meşandin. Em emro guhdar bikin baş e? Belê baş e. Kerem ke. Emro Emro sibeye vê sibingê qîz bike gundê me meşana avê Delal Bezirava çebil dirêja porkejayê xwe dane pêşê Kinan û mizgîn heldê kotiya xwe dane dawê Qemera min a bilîşan dixemilê ser xwe dilê rezî xwe dabûne avê Gudîna kubara min û nazik û nazelî Feranî va başû gegî ji gola xêngur re wem Eteyê sînê bi sînegey Pelê xwe diweşîne ji berfê ji xunavê ji qeramê Eman dê ecemê lê Dilberê ji bo xatirê raxê Xwedê wem ez ê ji bona tembirî me Ax zalimê nizanê gelo di çawanî. Emra Emra sibeye vê sivingê diçûme helewa şemitî cihê gewran û rindan Dike şevê nîvê şevê bi xulxulan Welatê dûr e dûr jê mirin tê de Ez ê nexweşim bê kes û vê xwe dibûm Serê min ser belgê bû çavê min xewê bû Guhê min li guhê darê bû min serê xwe xewa û şirê min ê kir Min dî di pîrê melûse min re sekînî bûn Berxê Yekî kefenê min dibirî, yekî me qeze desta difesilan. Mirin emrê Xwedê ye ez imirim. Min di kubara mixada û bi pencerê, di kilama kilê sibhanê dikişîne bene çavam. Vê dîlberê xwe zanim zanibiyam. Tê ji gavê din re xwe kêra wa dixemilan dineqişand. Eman dê ecemê lê. Dilberê ji bo xatirê raxê Xwedê we ez ji bo na temirî me ax zalimê nizanê gelo di çawanî. Emro saet xweş. Spas. Ez tiştek bêjim. Tu niha tu karî yanî xebatên dengbêjî yan jî çandê piranî demê xwe bidî yan jî demê te çêdibe tu pê ve eleqedar bibî te got ez mecbûrî diçim kar û her weke dîtirik ev hinek çawa bandor dike yanî huner û piçek hinek dîtir jî karê jiyanî ji taybetî mirov dema derdikeve biçe metrepola bixebite bandor ser çanda te dike yanî ser dengbêjiya te stranbêjiya te dike derketina derve. Erê. Çi zehmetî tu dikişînî mesela dema tu diçî derek mesela dire tu lê dixebitî yanî ortama ku tu dixwazî nîne tamburvanê ku gur dilê te lê bixe nîne. Li wê derê tiştek nîne. Tiştek nînin. Erê. Ji ber vê tu jê dûr dimînî. Erê. Ev hinek bandor ser te jî dike neşa ser kesayetiya te jî dike. Erê. Ev hinek vê re jî eleqedar e yanî wek aliyê Mesela civakî jî heger bê dawirandin hinek insanek dema tiştek hez bike dema demek dirêj wê tişta ku jê hez dike dûr bimîne ev bandor li ser jiyana wî teva dike. Erê. Ser keyfxweşiya wî dike, ser danûstandinê wî dike, ser nêrîna wî ya jiyanê jî dike. Dema tu diçî wan dera tu dixebitî hinek tu ji vê rewşê dûr dimînî, tu bixwazî nexwazî ev hinek xemgînî jî bi xwe re ava dike tişta ku min fehm kirî. Lê em hêvî dikin ev rewş hinek ditirek rast be. Yanî ciwanek mîna te piranî bila karê wî yanî ser dengbêjiyê be. Bila angaşta wî, xebatê wî, mejiyê wî tenê ser vî karî be ji bo bikaribe tiştek baş biafirîne. Erê. Yanî hîn tiştê xweş xweştir bila derkeve holê. Em fehm dikin yanî îro hinek jiyan debara jiyanê piçek zehmetî hene. Ji bona wê jî îro her kes xwe mecbûr dibîne karek du kara bi hev re bide meşandin heta ku bikaribe debara xwe bike. Lê em hêviya me ev heye. Yanî. Demê pêş de hinek dîtirik derfet bên avakirin. Taybetî ciwanê mîna te yanî kar û xebatê we bila huner be. Bila çanda dengbêjiyê be. Bila dengbêjiyê bistire, dengbêjiyê bide Ser dengbêjî bixebite. Bibêje, bide hezkirin. Yanî tişta esasî gelek ev be. Em hêvî dikin demê pêş de ev rewş hinek rast bibe. Yanî ciwanê mîna te jî em dixwazin yanî xebatê we piranî bila ser çandê be, ser vî karî be. Ji bo tu bikaribî hîn baştir, xebatên xweştir, kilamên xweştir tu bikaribî bistirê. Tu bikaribî baştir xwe bigihînî her kesên civakê. Kêfxweşiyek wisa bi komî em ava bikin. Ew ê tişte gelek baş be. Hêviya me ew e kesê ku me temaşe dikin jî taybetî hevalên ku ciwan karê hunerê ve eleqedar dibe. Hinek dixwaze jiyana xwe yanî bi vî karî ve bide meşandin. Divê em hinek derfet ava bikin, em hinek vê hêlê de rêş ware vekin, pêşiya we vekin ji bo bikaribin vî xebatî hîn baştir bidin meşandin. Diyar em ê ji xwe me gotibû em bernama îro bi te re bikin em ê dirêj bidin meşandin. Mabesta xwe jî serî de me got. Me got hevalek mîna te ciwan dema ku me girt em naxwazin nîv saetê tenê bernameyê biqedînin. Du bername wek du beşa em ê bi te re bidin meşandin vê derê. Kilamek dî em guhdar bikin ji bo em derbasî beşa dê bin. Baş e? Dibe. Kerem ke. Lo da size size Lo agito size. Agîtekî malê bavî xwewenda kiriye Simêlê reşe. Li wele li sera çû tekerî reşe. Ma gundê qatir mavê gundê dayikê bişewite. Lo diçime malê te xerab û şifêr û ya weşere dor xwe binêre. Lo heta hiçî çarçê lo pêda pêda xwîn dirice. Te got xeberê bavî min de lo bira were. Me xeberê bidê bê qeza kiriye. Keko ereyê dikan û keko xeretoşe. Naxte rakin, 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 serê min qurban kin, rakin. Mira çavêm lê nekeve bejnarin da dixwîna sor da. Mira çavê min lê nekeve. Belê wek destpêkê me gotî, me gotî wek tu beşa me vê bernameyê bidin meşandin. Beşa me yekemîn li vir diqede. Em ê beşa duyemîn car dî dengbêjê me yê ciwan diyar em ê li hember we bin. Bimînin xweşiyê de heta hefteyek dî car dî em li hemberî we ne. Ata kurê Zeyna pîr bû bi kelama Aile pişta. Diyarbekirê.